Vê êvarê ji min netirse. Çavê min ji bo dîtina hinarkên te yên şermîn, destên min ji bo giwaştina destên te yên narîn, helbestên min ji bo pesnandina rondikên te, giyanê min ji bo parastina xewnên te û bîranînên min jî ji bo ronîkirina zindanên te dijîn. Ji min netirse. Di ala te ya birîndar de rengekî birîndar im. Nayêm dîtin. Li ser devên sînorên te pasvanekî kuştî, şervanekî evîndar im. Ji bo te dijîm, lê bi tenê ji te bêpar im. Vê sibehê li ber dergehên te yên girtî, di dojeha stranên te yên reşkirêdayî de, di xirecira navên te yên qedexe û kuştî de, di nav pêlên aziryayî yên dilê te de, di çirûskên giyankuj ên bêrîkirina te de, di neynikên reş ên bindestiya te de li zaroktiya xwe digerim. Digel ku dizanim ez dê di nav destên te de bimirim. Lê dîsa jî li dilovaniya goristanên te vedigerim. Vê sibehê xewnên xwe li pey hev rêz dikim. Singa xwe li pêşberî hilatina te vedikim. Tîrên ronahiya te bi hibra xwînê himbêz dikim. Lêvên te bi pimpinîkên helbestekê dixemlînim. Karwanên evîna te di qublanameya çavên te de dilerizînim. Tu şewata zimanê min î. Tu bendemana ji kevir î. Tu neviya demsalên agir î. Tu sertac û naveroka êşa giyanê min î. Vê sibehê tu qamişloka min î. Tu Hewlêra min î. Tu Mehabad û Ameda min î. Tu zemzem û kemenda min î. Tu ayet û penda min î. Di çavê min de tu neynûk î. Sirûda min î, zêrîn çûk î. Vê sibehê, vê sibehê tu gernameya jiyana min î. Tu pasvana xewna min î. Girtîgeh î, hem sêdar î, hem wateya mana min î. Vê sibehê pirtûka çavên te vedikim. Bi tîrêjên rojê dişewitim. Pirtûka dilê te vedikim, di sirûdên êşê de diperpitim. Pirtûka hêşê te vedikim, bi kêrên bêrîkirinê birîndar dibim. Vê sibehê dixwazim çavê min birijin. Dixwazim çavê min birijin, dixwazim çavê min birijin da ku pirtûkên bindestiya te nebînim, pirtûkên bindestiya te nebînim.